Di bin durişmeya ji bo peyvên ku hîn nehatiye gotin em li vir in, duyemîn Fîstevala Kobanî ya Wêjayî li bajarê Kobanî hate lidarxistin. Fîsteval ji alî Desteya Çandê li Herêma Firatê û Weşanxana Ava di hola Navenda Baqî Xudo ya Çand û Hunerê bi rê ve diçe. Ji xwe ve duyemîn Festîvala Wêjeyî ya Kobanê ye. Sala par bi navê Wêjevan Şahîn Bekir Swêreklî bû. Îsal wê bi navê Nemir Feqîr Ehmed bê ye. Ji xwe ji bo em bibêjin binavkirina festîvalê navê wî ji xwe wê ew ya zindî bi me re hazir ba lê te dît jiyana xwe ji dest da. Ji bo wê yekê me nav kire Feqîr Ehmed. Di festîvalê de gelek çalakiyên wêjeyî bi dirêjahiya sê rojan hat lidarxistin. Her wiha du pirtûkên nû ji alî nivîskarên wê hatin îmzekirin. Li kêlek festîvalê jî pêşengeheke pirtûkan bi beşdariya hejmarek weşanxane hat lidarxistin. Di naveroka festîvala me de gelek semîner û panelên wêjeyî hene. Di heman demê de xwendina çîrok û helbesta bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî hene. Ji xwe di naveroka festîvalê de çar pêşbirk hebûn, pêşbirkên helbestê bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî, di heman demê de pêşbirkên çîrokê bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî hene. Di naverokê festîvalê de her wiha pêşengeha pirtûka heye bi tevlîbûna pênc weşanxaneyên ku li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî û herêmên derveyî Bakur Rojhilatê Sûrî tevlî bûne. Beşdarên festîvalê tekezî li ser girîngiya çalakiyên wêjayî dikin û diyar dikin ku pêwîst e sedem werin çêkirin ku rewşenbîr li hevdu kom bibin. Helbestvan Stirê Çelo dibêje ku fîsteval serkeftî ye. Lê hejmara mîvanan ne li asta fîstevalê ye. Goreyê ku tê xwestin, goreyê ku mijar girîng e, goreyê ku sale carekê li dar dikeve, goreyê ku bername dewlemend e, hejmara xelkê kêm e yanî. Ez bawer dikim sedemê vê girêdayê rewşa gel a civakî û aborî. Her kes bi peydakirina pêdiviyên jiyana xwe de ketiye yanî. Derdê xwe de ketine û rewşeke dema kar e yanî di wexteke wir de ye. Ji bo vê yekê yanî hêjmar ne gorî ku tê xwestin e yanî. Lê dibe ku saziyên rêveberiya xwe ser gişkî amade bibana ji ber mijar mijareke wêjeyî ye. Kesê wêjevan li dibistanan her wiha li saziyan dibe ku werin tê de amade bibin li vê derê hazir bibin. Bajarê Kobanî ku xelkê wê di gelek aloziyan re derbas dibin, ji metirsiya gefên Tirkiyê, koçberiya ciwanan û aboriya civakî ya xerab bandor li ser tevgera çand û hunerê kiriye ku ew jî di van salên dawî de lawaz bûye û hejmara çalakiyan pir kêm bûye. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.